dîtina me sînema huner û hêzeka karîger e li ser astê cîhanê. Piştî ku budce ji bo çwaremîn Vîstavala Navneteweyî ya Sînemaya Duhokê nehatiye xerckirin, Rêveberiya Vîstavalê di belavokekî de ragirtina Vîstavalê ragihand û rêveberê Vîstavalê jî dest ji kar kêşa. Di demekî de rêkxerên Vîstavalê xwe timam amade dibînin û karê huneriyê Vîstavalê jî bi dawî anîne û xercî jî ji salên borî kêmtir kirine lê tu aliyekî xwe li wan xwedî nedît. Yanî ma bo ser wî wextî ku em mêvana agehdariyên ku fîlmê hatiye hilbijartin bihêne Duhokê. Weke dî karê festîvalê me sê ofîs hene yanî ofîseke me li Berlînê, ofîseke me li Stenbolê, ofîseke me li Duhokê ye. Ser her sê bernameyê nîvdewletî û yê kurdî kar dikir. Ev karê hemî dirist birêve çûne di mavê sê çar heyvê borî de. Bes li vê radeyê re hate rawestandin ku nebûna piştevaniyê. Li hember ragirtina Vîstavalê hunermend û hunerdost û beşek xelkê Duhok beşdarî xirvebûneke nerazîbûnê bûn û xwestin salane budceke taybet ji bo Vîstavala Duhokê divê were xerickirin. Vîstavalê bigêrin, bersiva me biden. Eger ne dê me helwîstekê dî hebîte. Serokê Vîstavalê destkêşaneka kirî an ku bijîn îstiqala xwe day ku bi zivrî te ser karê xwe. Dîsan çendîn xalin dî lê hera giring ew bû ku boceya taybet bû bîte danan û ne tenê boce bo Ev sala bi tenê bîtin bo salane bît da ev arîşe dubare nebîte ve. Her çend xerciyên çwaremîn Vîstavala Duhok ji ber rewşa darayiya herêmê ji nîva vîstavalên borî kêmtir bûye. Kargeriya parêzgeha Duhokê li ser bûdceya xwe taybet jî soza 60 ji sadiya xerciyên çwaremîn Vîstavala Duhokê dide. Bi tenê di şiyan de ye parêzgeh 60 ji sadê ji ewê mîzaniya hatiye destnîşankirin encam bidet û bêxîte ber dest û ew 60 ji sadê jî ya amade ye û ya ber dest e eger hat û biryara xwe wekû kargêriya Vîstevalê paşgestiyê bo bikene ve ji bo qurtalkirina evî serhê hezarê ji bo qurtalkirina evê çalakiya newî ku salane li bajêrê me tête encamdan. Çwaremîn filme Vîstevala Sînemaya Navneteweyî ya Duhokê pêtivî bi 300 milyon dînara ye û hê 180 milyon dînarên sêyemîn Vîstevala Duhok jî deyndar e. Ku sercemê tê xwestin bo çwaremîn vîstavalê 480 milyon dînar in û xerckirina 60 ji sedê ya kargêriya parêzgeha Duhokê jî nikare vîstavalê bi rê bike û nerazî jî dibêjin wê helwîstên cuda hebin gel ku neyê kirin. Wezîrê Rewşenbîrî jî ji bo NRT dibêje wê hemû hewlan bidin ji bo encamdana çwaremîn vîstavala sînemaya Duhokê û dengê we jî digel dengê neraziyê Duhokê ye. Çwaremîn Vîstavala Sînemaya Navdewletiya Duhok ji ber nebûna xerciyên madî hate ragirtin. Di demekî de sêyem vîstaval 180 milyon dînaran qerzar e. Kargîriya Parêzgeha Duhokê şêş di sedê ji çwaremîn vîstavalê xerc kir. 40 sedî jî Duhok dibêje bila kes dijminatiya Duhokê neke. Vîstaval nîşana pêkvejiyan û sînema û rolê sînema Duhokê ye. Ji Duhokê Xetab Amar rên RT.